Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Ez dîsa ji we re dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî û bi tenduristî bimênin înşellah. Guhdarên hêja ev tiştê hana ku hûn dibînin di ekranê de bi tirkî navê wê ne Boğruletan a. Bi kurmancî navê wê gelek in. Hin dibên elebeşik, hin jî dibên tûreşik, hin jî dibên tûtirşik. Yani ji ber ku weke tuwan a ema hebikî tirş in tûtirşik dibêjine wan a tuwê tirş yanî. Bi alî serheda wan a dibêjinê elebeşik. Elebeşik. Ev jî kê guhdarên hêja ji bonî tenduristiya însan, ji bonî siheta însan Xwedê Teala ji gelek derdara kiriye derman. Ji gelek derdara derman e. Ez ê îro hikmet û fêdê wê na ji we re bibêjim. Ji çi re dibî, ji çi re nabî. Bi kêrî çi tê, bi kêrî çi nayê. Ev li ku derê çêdibin? Ez ê ewilî ji we re bêjim. Li temamê Kurdistanê û Anadolê çêdibin. Li her qurçika Mezopotamya hene li her deverê. Devera avê bî, av tê re bimeşî dûr de hene. Bi bereket in, dara wê hebikî bi diriha. Di pelê wê bi xwe de jî hikmet û şîfa gelek hene. Pelê wê bi xwe jî kê tişi şîfa ya, pelê wê bi xwe jî tişi şîfa ya û tişi hikmet a pelê wê. Belê. Û xwarina wa tuwa jî tiştekî cuda ya, cuda ke gelekî zêde ye. Guhdarên hêja faydê wê na gelek in ema rastî jî gelek in. Ji wan e tiştê ez zanim ez ê ji we re bibêjim. Tiştê ku li ber min hene ez ê ji we re bibêjim. Tiştê li ber min. Tiştê ku min nizanin jî kê dîsanê Tiştên hene vêca guhdarên hêja em nizanin ema hineke dî dizanin. Tiştên jî hene em nizanin bes hinek hene ji me pirtir wa tişta zanin. Yanî her tiştî em zanibin ne mumkun e. Ê ku her tiştî zanibî kî ya? Cahil. Cahil her tiştî zane. Belê. Vêca feydê wê ji çi re ne? Karê wê na. Yek, ji êşê sermayê re. Êşê sermayê re. Başik sistemî yanî pergala ferikandinê re. Ji ber ku di navê de lîf gelek heye, lîf gelek di navê de heye, pergala serifandinê destek dike. Perdala ferikandinê çi dike? Destek dike, bi quwet dike. Şekirê însan diedilênî. Şekir diedilênî. Înflamasyonê kêm dike. Înflasyon berê ne çend cara min ji we re tarîfa wê kir. Dilê însan, dilê însan diparêzî. Ji hember nexweşiya û ji hember krîza rayê dil vekirî dihêlî. Rayê ku têne dil vekirî dihêlî. Çiqa ra di bedena însan de heye hûn zanin? Yanî ez rast dibêjim yanî ez ne min mekteba tibê nexwendiya bes kitêbê tibê dibêjin. Dibê du car û nîva bi qasî tu li dinyayê bizêvirênî di bedena însanekî de hewqa rehan e. Tu car û nîva bi qasî dora dinyayê tu bizêvirênî hewqa ra di bedena însanî de hene. Rastî jî însan ku difikirî di dinyayê de tiştê ecîb û xerîb û ku aqil jê aciz e teheyir dikî tiştê Xwedê afirandiya însan e. Însan e. Kezeba însan tenê kezeba reş tenê 400 wezîfeyî dibînî. 400 wezîfê wê hene. 400 wezîfê wê ne hene. Kezeba reş tenê. Ê gurçika jî bi seda û ê roviya jî û ê mîjiya jî û çava jî wesaîre. Belê. Ji çi dî re baş e? Tûreşk, tûtirşk ya jî bi tirkî ku dibêjin boğurtletan ji mîjî re jî baş e. Mîjiyê însan ji gelek nexweşiya diparêze. Hafîza însan zêde dike. Hafîza însan zêde dike. Çi? Ev tûreşk. Tûreşk hafîza însan zêde dike, mijê însan xurt dike. Belê, boğurtletan. Boğurtletan. Belê. Di Fincanik tûreşk de çiqa miqdarê ku însan xwedî dikî heye. Ez ê vê ji wir bêjim. Di fincanekê de 62 kolorî tê de hene. Du gram proteîn heye, yek gram yağ heye, karbonhîdrat 14 gram heye, heşt gram lîf heye û heft gram jî şekir heye. Bes şekirê wê na ji diyabetê re ne zerar e, ne dijminê diyabetê ye. Belê. Tê de C wîtamîn heye, A wîtamîn heye, K wîtamîn heye, kalsiyûm heye û magnezyûm heye. Magnezyûm heye. Ji ber ku antîoksîdan gelek tê de ye û ca wîtamîn û lîf tê de hene, perdalê, pergala ferikandinê xurt dike. Şeker diedilênî, înflamasyonê kêm dike, li hember nexweşiyê dil jî kê wilo disekinî. Nobenehtor e. Nobetê digirî nehêlî dilê însan nexweşî çêbibin. Yanî adeda dostekî, muhibekî tenduristiyê ye. Tûreşk, tûtirşk. Yanî li her devera Kurdistanê hene. Ez bawer im kesî ji we vê nas nekî jî tune niha. Kesî ji we vê nas nekî jî kê tune ye. Ji ber ku ca wîtamîn gelekî tê de heye, embara ca wîtamînê ya antîoksîdana yanî bedena însan ji bêmirêsaya ji mîkroba paqij dike. Vê saya hana ji ber ku bedena însan paqij dibî ewa însan jî kê xurt bî, pergala însan jî yanî başik sîstemê xurt dibî. Ji ber ku tê de lîfeya ew lîfê ku di her fêkî de heye di vî dî jî heye sindirim sîstemê destek dikî nahêlî însan qebz bibî nahêlî însan wilo binepixî jî kê ji nepixandinê re jî kê gelekî baş e baş e. Me digot çi? Me got ji şeker jî diedilîn. Şeker jî şekir re jî qenc e. Ji ber va tiştê wê taybetiyê wê hay ku me gotin oksîdanê wê gelekî hene oksîdana tavê jî derva wa. Radîkalê serbest got bedena însan de diçin û tên dixwazin hêlîna xwe tê de çêbikin û însan wilo derbekê di navê însan de derbeke mezin bixin li hember wana tekoşîn dikî ji ber wê hawê jîkê antîoksîdana wê geleke îltîhabê jî kêm dikî îltîhabê jî ji wicûdê tavêjî. Ji ber wê avê polîfenol ew jî madeka ew ya ji aliyê wê ve jî kê gelekî dewlemend e. Me got çi dî ji nexweşiyê qelb re jî kê gelekî baş e. Antioksidan ji ber ku tê de hene damarê dil diparêzî, riska dil kêm dikî, qelb krîzî kêm dikî. Ji xeynî wêna jî antîkanser e, li hember kanserê jî. Bedena însan ji kansêrê diparêzî. Tûreşka em qedrê wêna nizanin. Belê. Ji ber ku tê de antîoksîdan madde tê de heye, hucrê di bedena însan de diparêzî, nû dikî, ew qulikê ku milyona di wicûda însan de hene, ew qulik wilo nefesê paqij, hewa paqij wilo dikişênî xwe. Bi saya wana însan qansêr nabî. Yanî li hember qansêrê tekoşîneke mezin dike. Ji xeynî wê najîkê hestûyê însan jî kê xurt dike. Hestûyê însan ji ber ku K vîtamîn û magnez tê de heye û hûn zanin dostê hestûa vîtamîna K'yê ye. Ji ber wê hawê ji hestûa re jî gelekî baş e. Wextê hûn bixwin hestûyê we nahelin, hestûyê we zeîf nabin, serê kêlîkê jî derkewe naşkî. Derkewe naşkî. Ji hestûa re gelekî baş e. Ji çînî re jî baş e. Ji Goşt, goşt, goştê dirana û ji hestûwa re jî gelekî baş e. Bi giranî ji nexweşiyê dev re. Nayê devê însan birîn bibî, bi xwerî hestûyê însan, hestûyê dirana şidênî. Hestûyê însana bi hêz dikî û goştê diranê însana jî dişitênî. Belê. Ev jî bi saya çi ye? Bi saya ku tê de gelekî wîtamîn hene, A, C, K wîtamîn û antîbakteryal e. Yanî nîmetekî wilo ye. Bakteriya yanî mikrobiya tavê jî dikujî. Di bedena însan de mikrobiya dikujî. Karin vê jî bêjin ma zererê vê hene gelo? Zererê vê na wena însan gelekî bixwî zêde zêde zererê wê tune û hebin jî belkî alerjî gir bikî gir. Bi tirkî dibê alerjî. Bi kurmancî bê gir, gir. Yanî belkî laşê wî bi xwerênî a tiştine wilo belkî hebin. Belê. Hinek ew jî ji hinek însanan re, ji hinek însan re a jina re jî belkî wilo bêvila wana hebekî bixitimênî û wextê zeh bixwin belkî zikê jî Zikê însan jî biêşî belkî yanî ya. A ji ber wê hawê merov çi bikî hindik hindik. Tu çi dixwî bixwe ama hindik bixwe. Tu çi dixwî bixwe ama hindik bixwe. Mar mar e wextê bi însan vedî ku jehra xwe hindikî berdî însan zehf nayêşînî ku gelek berdayê însan nafilitî. Mîsal yanî ha yanî hemû tiştê zêde zerar a. Borletan, tûreşk, elebeşk, elebeşk, sindirim sistemê însan destek dikî. Qebzê dibî, men'a nepixandina ûrê însan dikî, bi vana re jî kê nexweşiyê dil kêm dikî, enferemsyona hindik dikî û şeker diedilênî. Hinek jî alo dibêjin dibê ma merov hero bixwî. Ka tê li ku bînî got hero bixwî? Walla ku hebî tero bixwî qenc e. Belê. Yanî ku hebin jî rojê porsyonkê bixwe. Rojê nîv qedehê bixwe ya jî zehf qedeh yanî hev qasî bixwe. Hema tirabî kîlokê bixwî usulê demê zêna wê te aciz kî. Ema ku hebî herro li xurînî mesela sê çar li ba wan bixwin û ma kî karî wa êdî ma wê kî wezem kî fêdê wê na ji xeynî vana ji xeynî vê tiştine dî jî hena tiştê em zanin ev in bes ev ê jî zanibin boxur boxur tilan yanî tûreşk Elebeşk. Serhedî dibê Elebeşk û torî em torî em dibên tûreşk. Ji roviya re jî gelekî baş e. Ji ber ku lîf tê de heye yanî di xwezaya wê de lîf heye ji ber wî lîfî çi heye Roviya paqij dikî, roviya dişixulênî, birîn di roviya de hebin wa birîna rehet dikî. Ji xeynî birîna jî îltîhab, bêmirêsayî, bexşoşkîtî, bi kurmanî bi bexşoşk însan de hebî wa jî dibî rehet dikî û hûn karibin jî kê wilo biguvêşin, hûn karibin wilo biguvêşin. Rojê nîv qedeh ya jî qedehek biya çay û vexwin gelekî baş e. Kes nikarî êdî we bigirî. Kes nikarî êdî we bigirî. Paş tenduristiya xwe hebin. Hemû tişt ji bo tenduristiyê ye. Însan ku tenduristiya xwe jî winda kir her tiştê xwe Ji bo tenduristiya xwe dikî feda. Me ceberiya ku hûn her tiştê xwe bikine feda, qaş xwe hebin. Qaş xwe hebin. Li xwe meyzênin, xwarina xwe wilo hindikî bixwin, elebeşka bixwin, tûreşka bixwin, şebeş bixwin, petîx bixwin, hirmiya bixwin, hejîra bixwin. Yanî nîmetê Xwedê dane we bixwin. Bixwin. Ema dîsa ez tênime bîra we hindik hindik bixwin. Hindik hindik rindik rindik. Belê. Dayê bi xêr û xweşî bimênin û bi tenduristî bimênin înşallah. Bi xatirê we tenduristiya we tim xweş û baş be înşallah.